Îro tiştên ji roja pêşî de ke Cewlanî dike bi binpêkirina hemû mafên kesên ku li Sûrî dijîn bi wî şêweyî dixwaze ku bi tenya li gora pîlan û cedwelên ku jê re hatine danîn bi taybet jî ji hêla Sûrî û Qeter ve. Ji ber vê yekê jî ew ê na ji roja pêşî de tu dibîne yanî hemû tiştên ku bi dîsavakirina Sûrî ve girêdayî de her tiştî tenê bi xwe ve girê de. Ji ber vê yekê jî em dibînin yanî Cewlanî îro wextanî wîna anîn û kirin serokê Sûriye ew wîna bi nav kirin weke serokê Sûriye tu deyne ser maseyê lêkolînekê li ser bike tê bibîne kî ye. Avaya dikeve nava ecinde û siyaseta Tirkiye de ku piştî Tirkiye kir û nekir ki di riya Amerîka re bandorekê li ser Qesed û îdara zatî bike nikarîbûn kiribana. Ji ber vê yekê jî ew wîna ber Tirkiye beryar da ke Hemzat û Emşat jî tev li Cewlanî bike û wîna weke serokkomar di wê dekê de bide binaskirin. Lê şert ew e ku divê Qesed li ne di nav vê hevparê de be. Diyar e ew ê Sûriya nih li gel serokatiya Cewlanî wê eynê bi wê zeîfbûnê bi wî tiştê hanê li vê siyaseta xwe dubare ji nişka ve dîsa bi kar bîne. Ji ber vê yekê jî dixwaze ke hemû pêkhatiyên Sûrî ji vî tiştî bêpar bike. Yanî tenê siyaset diyar e ke Tirkiye xwest bi vê zûtirîn plana ku kir û Cewlanî kire serokkomar, xweste ku ecele bike berî ya ku lihevhatineke di navbera Cewlanî û Quwatê Sûriya Demokratî ve ku çêbibe, ew wîna ecele kir di vî tişêtanê de.